Mehmet Gülsever. Doğru haber. Muvazeneyin kuru din. Ya Rabbi, ey Xwedayê min, ma ez dînim, ji ber ku herkes nedîne dibe ku ez dîn bim. Ma ez tenê yê ku nikarim bibînim ka çawa muwazene û hevsengiya wehşet, ticaret, bazirganî, siyaset, îxanet li coğrafya me di dawya rojê de vediguhere hişmendî, cesaret, ferasetê. Yani hemû ev wehşet û îxanetan di dawya rojê de weka feraset, cesaret, ezamet û kerametê tê qebûl kirin. Tiştê ku ez spî dibînim, herkes reş dibîne, tiştê ku ez reş dibînim, herkes spî dibînin. Li her derê îxanet, cinayet, wehşet dewam dike. Di gel vêyekê dibe ku ez dîn bim, yan jî însanekî ne ji rêzê me. Ma ez ê ji kesê tarîx, edebiyat, sosyolojî û civaknasî xwendinin baştir bizanibim. Ji xwe di dem û wextên dawîn de min xwe berdaye, dikevim nav xeyalan, min xwe daye ser behra aqil. Xanim serê gavê ji min re dibêje gelo tu dîn bûyî. Herkes gelek normal û bi rehetî tevdigerin. Lê dema ez dinivîsînim, aqas li ser nivîsa xwe disekinim û muhîmtiyê didim ku serê gavê ez diguherînim. Ez dibêjim wisa nebû, dibe ku hin kes şaş fehm bikin. Hin kes nerehet bibin, ne li gor meslehetê ye, li dijî îslahatê ye, yan jî ez bi vê awayî binivîsînim wê ji min re bibêjin dînê gund. Mesela dema ku em bi dengekî bilind bibêjin ey terorîst Netanyahu, dîsa jî bi vê terorê re ticareta me dewam dike. Aqlê min narê ku ev ticaret û bazirganî digel ey terorîst Netanyahu dewam dike. Dîsa aqlê min narê û ez fehm nakim ku dema tê gotin ey dewleta terorîst, dîsa jî sewqiyeta petrolê ji vê dewleta terorîst re berdewam bike. Dema bi dengekî heybet em dibêjin ey Siyonîstên qirker û qatil, bi hezaran hemwelatiyên mêyên Siyonîst diçin Xezeyê qetlê aman dikin û tê li welatê me sloganên zafer û serkeftinê davêjin, walla aqlê min vêyekê jî nagire. Dema ez van tiştan, van muwazeneyan û hevsengiyê fehm nakim, ez dîn dibim. Ew qas nivîskar û lêkolîner û siyasetmedar hene û ji vêyekê re dibêjin ev yek stratejiyek kûr e, şaş û çewt e dibêjin. Ma ez tenê rast dibînim. Üstad wiha dibêje, agir û şewat ber bi ezmanan de hildikşe, zarokê min tê de dişewite, ez derevim ku wî agirî vemirînim. Di vê rev û bazdanê de li ser rê ez li kesekî diqelibim, ma muhîmtiya vêyekê heye. Ma ez tenê yê dînim ku li gor qewlê üstad tev digerim û bi kirinên xwe têm xapandin. Dema rejîma Suud, emirtiyên Erebên Yekbûyî, Qeter yanî xaînên kendavê mal û milkên ümmetê, namus û şerefa ümmetê pêşkêşê qatilî yekem ê Xezeyê Trump dikin, hemû kesê xwe zana, nivîskar, lêkolîner û siyasetmedar dihesibînin vêyekê weka zafer û serkeftinê ji me re nîşan didin. Dema ez bi cina bikevim, çiqas ji min were ez kufir bikim wê ji min re bibêjin ev dîn û har bûye. Erê welleh ez dînim êdî hûn jî min efo bikin û bibexşînin. Dema Trump li şara di tarîxê de teklîfa herî kerî rezîl kustex û kîret kir û got terorîstên Filîstînê û komên Filîstînê derxin derveyê Sûriyeyê, dostên qedîm ên Sûriyeyê, ev rezalet weka şara serî li dijminê xwe tewandin, ji me re ji ümmetê re nîşan dan. Gelo meriv li hember vê rezîltî û kustexiyê dîn nebe, ger ez vêyekê dibînim bi rastî ez dînim.